Berpirsa danûstandkar di opozisyona Sûrî de dibêje ku her yek ji vegera penaberên Sûrî û girtiyên di zindanan de bi hevregirê dayîne. Berpirsa doza girtiyên Sûrî di desteya danûstandkariya Sûrî Elî Silmufric ji Arkerê ra gihand ku doza her yek ji girtiyên di zindanên rejîma Esed de û vegera penaberên Sûriyên li welatên Dewêrdor bi hevregirê dayîne. Ku Rûsya operasyona leşkerî di Kongrê Asîtana de birêve bir, niha dixwaze ku operasyona siyasî jî birêve bibe û ew yek bi pîrozbahiyeka Tirkî û Emerîkî hat. Ji ber ku welatê Tirkiye di dema niha de kar ji bo vegerandina penaberên Sûriyên li Tirkiye dimînin ji bo Bakurê Sûriyê dike. Herwiha welatê Urdunê jî kar ji bo vegera penaberên Sûriyên ku li Urdunê dimînin ji bo Başûrê Sûriyê dike. Herwiha got ku ew yek gaveke ji bo belavkirina aştî ye. Elîs balkişand ser welatiyên Sûriyên li kampên penaberiyê li welatê Lubnanê dimînin û got ku welatiyên Sûriyên li Lubnanê rastî gelek binpêkirin û sifkatiyê tên. Herwiha niha rêkeftinek hat danîn ku penaberên Sûriyên li Lubnanê dimînin vegerin li ser mal û milkên xwe û ew yek birêyeka aram ji bilî wan xelkê ku ji aliyê rejîmê ve têne xwestin. û eger ew xelk vegeran li cihên xwe dibe ku rejîm û yekê pawankar ji bo berjewendiyên xwe neke. Eger ew xelk vegeran li cihê xwe dibe ku rejîm û yekê pawankar ji bo berjewendiyê xwe neke ji ber ku baweriya me bi propaganda rejîmê ji bo avakirina Sûriyê nayê. Em dibînin ku rola Rûsyê li Sûriyê necihê baweriyê ye ji ber ku dubare avakirina Sûriyê bi biryarên navdewletî vegirê daye. Ji aliyek din ve Elîs got ku baweriya wan bi propaganda rejîmê ji bo dubare avakirina Sûriyê nakin. Herwiha baweriya wan bi rola Rûsî jî li ser xaka Sûriyê nayê ji ber ku ew dubare avakirinê bi veguhestina siyasî vegirê didin. Lê ew yek biryarên navdewletî vegirê daye. Em dibînin ku ev vegera penaberan wê guhertina demografî ya ku dewletên Zulhêz kar ji bo wê dikin wê were rawestandin. Lê eger welatiyên sivîl vegeran li ser mal û milkên xwe bê ku rastî binpêkirina ji aliyê rejîmê ve werin ew di wê biryarê de azadin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Elî Silmufric tekez kir ku eger welatiyên sivîl bi aramî vegeran li ser mal û milkên xwe ew yek wê guhertina demografî li tevahiya Sûriyê rawestîne ya ku dewletên Zulhêz ji destpêka şoreşa Sûriyê ve hewl didin û yekê li deverê bi giştî durust bikin.